Rojnameyeke nêzîkî Îranê çi dibêje temaşevanên hêja ku ew rojname li Libnanê derkeve, behsa projeyeke lihevhatinê ya Tirkî dike ku ji bo hikûmeta Sûriyê hatiye pêşkêşkirin. Rojnameya El Axbar got, Roja Şemiyê bi navbînkariya Iraqê danûstandinên siyasî di navbera Sûrî û Tirkiyê de dest pê kirine, Îran jî beşeke ji wan danûstandinan. Bo vê armancê jî dibêje, Wezîrê Derve yê Îranê çûye Şamê, Esed dîtiye, piştre çûye Enqerê û danûstandin kiriye ji bo ku riyekê bibîne û ev projeya danûstandinan rast biçe, têk neçe. Di projeya lihevhatinê ya Tirkiyê de çi heye? Min ji we re ew madde kom kirin, hûn li ser ekranê jî dibînin. Tirkiye ji Rûsya û Îran û Iraqê re gotiye ku tiştê li Helebê çêbûye, berî her kesî Serokê Sûriyê Beşar el Esed berpirs e, ji ber ku wî hemû pêşniyar û destpêşxeriyên Erdogan Serokkomarê Tirkiyê red kirin. Dibêje Tirkiye xwestiye ku di navbera hikûmeta Sûriyê û opozisyonê de danûstandin yekser dest pê bikin û opozisyon bibe beşek ji hikûmeta pêşerojê. Tirkiye ji bo derketina ji nava hemû axa Sûriyê jî nexşerêyek diyar kiriye û gotiye ew ê filan demê di navbera filan demê û filan demê de ji Sûriyê hêzên xwe bikişîne. Her wiha Tirkiye li gel Sûriyê bi hev re sînorê xwe ji hebûna hêzên Kurdî, YPG û HSD diparêzin û wê bi hev re kar bikin ji bo ku pkk li Sûriyê nemîne û nabe tehdîdek li ser sînorê Tirkiyê çêbibe. Heleb, ev Tirkiyê gotiye, Heleb wê bibe bajarekî bazirganî û pîşesazî ya azad ji bo Tirkiyê. Tirkiye jî bajarê pîşesazî jî li Helebê wê ava bike. Rê ji bo bazirganiyên yan jî bazirganên ku li navçeyên opozisyonê dimînin wê rê ji bo wan wek were vekirin ku vegerin Helebê û karê xwe berdewam bikin. Tiştekî din Tirkiye ji bo Sûriyê pêşniyar kiriye, gotiye wê Tirkiye hewl bide Amerîka razî bike ku cezayên ku Amerîka danîne ser Sûriyê bi taybetî bajarê Helebê ew ceza nemînin. Proseya siyasî jî li gor pêşniyar û projeya Tirkiyê, proseya siyasî li Cinêfê li gorî biryarên Neteweyên Yekbûyî wê biçe serî, Tirkiye jî wê alîkar be. Mala we ava temaşe kir temaşevanê nêja heta sibe saet 7 bimînin xweşî de û xatirê.